Birayên ezîz, pirê cara min gotiye dîsa dibêjim, ev ê we'z û nesîhetên he pêşiya hewa el nefsa xwe dikim, dawiyê li bo cimaetê û yê temaşa me bikin vê vîdeoyê bibînit em şiware dikin. Birayê ezîz we'za me li ser îftîra, em cem me dibêjîn bêbextî, li cem hewa dibêjin peyva tê xistayê mirov. Birayê ezîz her tu eynî ye. Eva he çi ye seyda îftîra çi ye bêbextî çi ye seyda? Tiştik welê xirab e însanî tişta nekirî bêxisteyê wî. Yanî haya te jê tune, tu li mala xwe rayketî, wew te tu nem hazirî tu wê meselê de te vekirê navê te derêxistin, gotin wela filan kes û ev îşê her kiriye. Haya te jê tune birayê ezîz. Eva he jî son derece tiştî xirab, tiştî qebîh, tiştî werê nebaş û pîs û genî bêhn jê tê. Gereke însanê mu'min, misliman xwe ji vê tiştê muhafaza bikitin. Çunku ev îftîra he wel însanî dikitin înanca wî, baweriya wî zedelemîş dikitin. Sixintiyê têxigê, hizkirin û dûstvîniyê niv însana de xilas dikitin. Çunku heger mirov zanî kî cihek lê bêbextî heye, di mala mirov de lawê mirov, qîza mirov, jina mirov, heyota zelamê mirov bêbextiyê li mirov bixitin, huzûr tu wê malê de namîne birayê ezîz. Huzûr tu wî gundî de namîne birayê ezîz. Huzûr tu wî memleketî de, wî şehrî de, tu wî dewletê de namînitin. Çunku sebebekê wê ev bêbextiya tişta êkê nekirî, xira dike mala xira dikitin. Pirê ayata ser hene Xwedê Teala me îqaz dikitin, ey însana xwe ji vî gunehê he muhafaza bikin. Birayê ezîz însanê mu'min gerek xwe jê muhafaza bikitin. Edalet rabiş ortê de, ê cihê edalet nemînin, dibitin cihê çi? Birayê ezîz dewsa çi digiritin? Vir bêbextî, gotinê nebaş û zannê pîs dikeve serê însana de, hindirê însana de, heta li wir de ne güven dibîne û ne tişt dibînitin. Her tiştî gerek baweriya mirov hevdû bêtin. Heger bawerî tune bitin, bêbextî jî çêdibitin. Vir jî çêdibitin. Xirabî jî çêdibitin, heta kuştinê dibin, malê mirov xira diketin ev bêbextî ya birayê ezîz. Pirê cara belgo hatiye bîra hewa, belgo hatibi serê hewa jî. Hewa tişta nekirî, şexsiyeta min û xwe dinyayê de tişta ez jê aciz vir û bêbextî ne. Yew ana însanî kiribit, dibêje la wela min kir qenc min hat, xweş min hat. Min heq kirîbî. Vêca te nekirî û bêxist tayê te de. Haya te jê tune wê xistîne stayê te de. Tê çawa bikî? Abê însan xwe parçe dike la. Tu nika qanitlamî jî bikî, delîlîkê te jî tune tu bêjî. Tu çiqa bêjî bawer nakitin. Ji bo yê çendê İslam pir ser vê bêbextî û îftîrayê ser dikenetin. Yanî çawa te got ereq heram e, zina heram e, ev îftîra jî heram e. Pêxember dibe aleyhissalatu vesselam hadîsê de bêje heft guneh hene, xwe ji van guneha muhafaza bikin, ev gunehe kebaîr in, mezin ev gunehe he. Yekê ji wan jî îftîra ye, bêbextî ye bira. Gotinê te negotî, peyvê te nekirî, bêxistayê te de. Haya te jê tune ye. Ser çi en İslamê de ya muhîmetikî ya wê pîregî gê, haya û te zalam gê, haya wî ji wê zinayê tune ye û tu behsa namîsa wî bikî. Di derheqê namîsê de bêbextiya lê bikî, îftîra lê bikî. Xwedê Teala dibêjitin Nîsa sûresiyê de. Dibêje heger ev însanê derheqê namîsê de, namîsa jingê de û gotinê bû, bêbextî lê kir, îftîra lê kir. Rabî şahid jî hatin ortê rêniştin, şerîet hakim e, evî zalamê he vir kiriye, bêbextî kiriye. Bêje 80 sopa lêxin, 80 deylek. 80 sopa lêxin û heya ew zalam sax e, baweriyê pî zalamî nehîne. Çû. Qetiyen çima? Çunku îftîracî ye. Çunku bêbextî kiriye. Peki ew qe muhim e. Yek carê te bihîstiye filan kes û bêbextker e, îftîra te vêje, peyvê te nekirî têxistayê te de, heya ew sax e gotinê wî pere naketin bû şer İslamê de. Ne ez bêjim Xweda dibêje Celle Celaluhu. Çima? Çunku tiştan te nekirî têxistayê te de. Dîsa ayetê de Xwedê Teala çi dibêjitin? Ew mesela haya te jê tune ye û bîlgiya te jê tune ye. Tu ji wê bîl, tu ne bîlgîlî wî, hema te qulaqtan duyme bî şey. Bêje vekê pê wê gotinê, pê wa peyva nekeve. Guhê te, çavê te, qelbê te sorumliyê va tişta ye. Gerek tu xwe jê muhafaza bikî. Gerek tu xwe jê bisitirînî. Çunku derheqê vê îftîrayê de heger bêbextîker û însanê xirab û bexîl niv mirov de hebitin, Kîn û nefret û hesedî û pîsatî dikevitin dilê mirov de, memleketê mirov de, gundê mirov de, ew duygu, ew mihebeta em bêjî ji berê me da hevdu namînitin birayê ezîz. Ji bo çi? Ji bo sebebê wê bêbextiyê. Demekî Seyda madem kî Xweda gotiye, Resûlê wî gotiye, Xwedê me bisitirînitin. Gerek mirov xwe muhafaze bikitin. Yanî ne çêrok em ji hevdu re dibêjin. Îro eva heme got çi? Mala xira dikitin. Bi sebebê biratî radibitin, düzen namînitin, tiştî namînin tûr têde. Pêxember dibe aleyhissalatu vesselam bêje hûn zanin xîbet çi ye? Sehabeyên wî radiyallahu anh bêje Xweda û Resûlê wî çêtir zanitin. Mesela xîbetê weritin. Zeman jê re lazim e. Ez hêdî hêdî dibêjim. Ema îro wextê wehza me ser îftîrayê ye. Dibêje xîbet ew tişt e te ku filan kes û ev tişta he kiriye. Rast e wî ew îş kiriye. Ev ha xîbet e. Heram e. Guştê berazî ye. Te gunhê wî xist tayê xwe de te xîbe wî kiriye. Te xeyba wî kir birayê Hezret dedikoduya wî kiriye. Heger cem ti nebit ew tişta te gotî wî nekiriye. Hingê dibe çi? Hingê dibe bêbextî. Dibe îftîra. Dibe peyva wî nekirî te xist stoyê wî de. Haya wî jê tune ye te verkirê ew gotin ew peyv pê xistîne. Ev hejî îftîra ye. Di îftîrayê de bêbextiyê de sê guneh hene. Birayê ezîz sê guneh. Yek bî xeybet te xeybet kir ev ew ket bêbextî bî îftîrayê de. Ya divê te heqê îbadî xwarî heqê wî te xist stoyê xwe. Te gunehê wî kir stoyê xwe. Heya û te efû nekir tu cinnetê li çavê xwe nabînî. Çunku qul haqî ye. Çawa tu malê min bixwî heqê îbadî ye. Tu bêbextiya îftîra jî min bikî, tişta min nekirî tu bêxî stayê min de. Eynik ew gune dikeve stayê te de, heqê wî dikeve stayê te birayê ezîz. Ya sê dîsa eyne cih îftîrayê jî dewsa xwe digirtin birayê ezîz.